di 2018 de ez hatibûm bin çav kirin û çar roja piştî bin çav de mabûm ji emniyetê serbest hatibûm berdan. Piştî du sal derbas bû, di 2021 meha sibatê de di derbarê min de ew lêpirsîn wergerî îdanamê bû, îdanameyek hat amade kirin û dadgehê jî qebûl kir. Di wê îdanameyê de ji endamtiya rêxistinê û ji propagandayê di derbarê min de dadgeh yani dozger ceza dixwest, yani 22 sal û nîv ceza dixwest. Di nava pêvajoyê de hem di parastina min de hem di belgeyê gomaradestî dadgehê kirin de her ku dadgehê û dozger fehm kirin ku nikarin ji endamtiyê ceza bidin, di nava dozê de dozeke nû li min vekirin. Ew jî çi bû, îşte di nava dosyayê de qaşo hin wêne ji bîr kirine, nepirsîne, di nava dosyayê de cî nedana wan, ji ber wên di derbarê wan wêneyan de cardin lêpirsîna sûç, serlêdana sûç kir dozger û di derbarê min de dozeke din hat vekirin ji propagandayê û ew doz bi vê dozê vekirin. Niha di vê danişîna dawî gobiryar hat dayîn de jî midît ku esinde ji wî ji wan wêneyê ku vê paşiyê xistine nava dosyayê ceza li min birîn. Ji endamtiya rêxistinê beraeta min dadgehê de lê ji propagandayê salek û şeş meh û bîst û duro ceza birîn û taloq jî nekirin, texîr nekirin. Divan sûcê wisa de hûn dizanin bi gelemperî sûç bi paş ve dihêlin. Lê ê min min bi xwe jî min bi parêzera me biryareke wisa dabû, min ê qebûl nekirin aşixwe bi paş ve bidana jî. Lewre taloqkirina wê, bi paştedayîna wê, qebûlkirina wê erêkirina sûcê, yanî ji ber vê yekê min ê qebûl nekirana, lewre tişta min kiriye rojnamegeriye û ez bi wê rojnamegeriyê jî serbilindim. Ji ber wê min ew rojnamegerî jî parast. Lê baş e, dadgehê tişta got di dilê min de bû. Belkî hîs kir, ji ber wê ceza taloq nekir. Niha ev dosya wê biçe îstinafê û piştî îstinavê jî riya dadgeha bilind vekiriye. Yanî doz berdewam dike, salek û şeş meh û bîst û duro ceza li min hat birîn. Û ev yek nabe sedema ku yek milîmeke jî em ji rojnamegeriya ku em dikin, ji rojnamegeriya azad bi paş ve gav bavêjim. Yanî bijî ragihandina azad bibêjim.